يجب ديتنا باشتر تلفون أخوة بزبرينين. Please rotate your phone for a better view and experience. Dest بسر cebilxaneyeke Hizbullahê li Sûriyê de hate girtin. Racîhandinên fermî yên Sûriyê belav kirine ku hejmareke zêde jî cebilxane û çekên ku bo Hizbullah hatîne şandin li sînorê Sûriyê Lubnanê de dest bi ser de hatiye girtin. Pêka rapora Nûçe cîhaniya fermî Sûriyê saneye ku roja yekşemî heftere bendanê hatiye belav kirine. Hejmareke zêde çek û cebilxaneyeke Hizbullahê ku bîreya kaçaxt li sînorê li navbera Sûriyê û Lubnanê re li parêzgeha Rîfa demişke bo Hizbullah dî hate şandin. Li dema veguhastinê de hate peyda kirin û dest bi ser de hatiye girtin. Egera vê yeke heye ku ev paşma vê çekên rejîma Îranê li Sûriyê de bin ku ji aliyê rejîma Îranê hêla şandina wan bo Hizbullahê dabinan jî nû ve bo wan hatî beşandin. Rejîma Îranê hemû hêla swê dide ku çereke din Hizbullah û milîsên din bo encamdana kiryarên swêyên terorîstî re eksistin bike û bi awayek şikesta swêya giran her bi kemî be jî kerebû bike.